Rawîn ew der Enqerê bû, me li dîmenên Enqerê temaşe dikim û bêm cem te li Îstanbulê rewş çawa ye Rawîn? Dilbixwîn li Stenbolê jî ne cudatir e ji rewşa ku hevkarê me Şewket behs kirî. Helbet di nava rewşeke gelekî ez bêjim ku tedbîrên emnî di asteke gelekî bilind de hatine wergirtin. Yanî hejmareke gelekî zêde polîs li derdora vê rê hatine bi cîkirin ji ber ku li meydana Boxe jê re dibêjin li Kadıköyê meşê dest pê kir. Hetanî rihtimê yan jî îskeleya kêştiyan ew ê berdewam bike ev meşa bi sernavê ji bo aştiyê gavekê bavêje yan jî gavek ji bo aştiyê weke hûn dibînin dayikên aştiyê weke her çalakî li pêş cihê xwe girtine bi dirûşmên daxwaza aştiyê berdana girtiyên siyasî û her wekî din dirûşman davêjin. Em ê nêzîkî dayika bibin. Dayê merheba. Tu baş î? Baş im derdê min ev e. Tu nikarî qisa bikî baş e. Tu ji vê çalakiyê û ji bo aştiyê hatine rewşeke çawa re em Kurd derbas dibin daxwaziya we di vê rewşê de çi ye? Em vê rewşa hanekê dixwazin aşîtî hebitin, bariş hebitin. Hingî me diyê me gav avêtiye û dewletê gav neavêtiye, dewlet me dixapîne û em jî naxapîn, em hêç naxapîn. Em berdewam bikin heya em hebin jî em ê çalakiyê xwe dewam bikin. Baş e gelekî sax bê. Dayê merheba tu ji kê derê hatî? Mala te li kê derê? Mala min ji Bayram Tepe. Bayram Tepe. Belê. Tu ji bo vê çalakiyê ji Bayram Tepe. Barişê hatine, ji bo özgürlixê hatine. Zimanê xwe dixwazin, em özgürlika xwe dixwazin o qedar. Gelekî spas. Dayê tu tu çokê te digirin, tu piştî bi zehmetî dimeşî. Em mecbûr in heta dimeşin. Çi ye ew tişta ku te aniye vira? Min em ji bona barişê hane li ho. Em savaş naxwazin. Em serokê xwe dixwazin. Ji ho heta Umraniyê 1000 serokê me em silav ji re dişeynin. Em serokê xwe dixwazin, bila serokê me berdin. Serokê 40 56 milyon Kurd e, çira serokê me bernadin? Em ji bo serokê xwe hene li ho. Baş e. Gelek spas, gelek Her hebî. Dil bixwîn reş bi vê haliyê hêdî hêdî ev girse digihîje cihê ku ew ê bigihînê li ser îskeleya Kadıköyê. Ew ê li wê derê jî daxuyaniyek bê dayîn. Çend parlamenterên dem Partiyê di nava girseyê de ne. Bêhtirî çalakvanan weke hûn dibînin esas jin in, ciwan di navê de hene. Helbet du sê seyareyên anonsê yên polîsan jî li pêşî û li kêlekan dimeşin û her ew jî hişyariya didin, dibêjin ew dirûşmên ku hûn davêjin dervayî qanûnan in, dem li dest rawestînin. Tişta balkêş ew e ku Yanî tedbîrên emnî rast e di asteke gelekî bilind hatine wergirtin lê heta beriya demekê çalakiyên wiha bi tavayî rê nedihate dayîn. Na em dibînin esas ku ji hêla hêzên asayîşê ve asankariyek jî ji bo vê meşê tê kirin. Belê gelekî spas.